Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve sallallahu ve sellem ala Resulillah ve ba'd. Xuşk û birat rêzdar gelek car mirov vê pisyar bikitin yan ji pisyar tê de kirinê ser nivêjê sunnet. Salatul newafil em dibêjinê an es sunne el qebliye wel ba'diye ve tetawwu ev hemî navê dikevne ser. Salatul tetawwu ew nivêjên ew têne kirinê neyê farzin bes mirov diketin xêra wan geleka mezin e. Bi hinek ji van nivêjê tenê mesela hinek ji wan şendeka bi xêrtir in. Bo mîsal nivêjê şevê şemî nivêja bi xêrtir in. Witir şemiyê bi xêrtir e. Du rekaetê berî nivêja spêdê şemî nivêjê dîtir yê sunet bi xêrtir e. Ve hakeza me yê teyn meselen muekkedat me yê teyn geyr muekkedat. Heke Xwedê hez kite bi kurtî em dê behsî wan kîn û bi kurtî ew delîlê ser hatîn dê behs kîn. Ji wan bi şiklekê giştî, bi rengê giştî yê am xêra van sunetê tenê newafilê tenê geleka mezin e. Ji wan sehîha sehîh hedîseka sehîh de hatê ji Ebu Hureyre radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme inne ewwele ma yuhasebu bihi'l abdu yewmel qiyameti min amelihi salatuhu yanî yekemîn tişt kar û kiryarê mirovî pisyarê ji mirovî tê de kirinê sera nivêj ye. Ema yekemîn tişt di qezayê de di hukmî de sera xwînê ye. Yanî vê mirov ferqî bêxte di nabeynê de. Qeza cida ye ji emalê dîtir. Emalê di xêr û guneha nivêj e meselen wekî ferza. Ema ji qezayê û hukmî de nabeyna xwînê ye. Fein saluhet feqed eflehe we enceh. Resulê Xwedê got eger ev mirovê henê mezbîr bit nivêjê Xwede hingî ew kete xêr û xweşiyê de ke ew nacih bû, serferaz bû. Ve in fesedet feqed xabe we xesire. Ke ji xwe ev mirovê henê it nivêjê Xwede ney mezbîr bitin ew xisaret bû û peşêman bû, peşêmanê jî fayde nakitin. فإن انتقص من فريضته شيئا قال الرب تبارك وتعالى انظروا هل لعبدي من تطوع. Heker evî ebdê henê ji nivêjê faris kêmasiyek hebitin Rabbil Alemin Celle ve Ala dibêjte melaiketa ka sekine ebdê min. Xwedê Teala zan taban bes eve newekê wekî dibêjin dilçûnê ye ku mirov tetawua bikitin suneta bi xwe geleka bikitin newafila. Allah Teala dibêjte melaiketa ka sekine ebdê min evî çi sunet hene yê tetawu yê nafile yê sunet ji bilî nivêjê faris. Feyukemmelu biha men teqese minel ferîdetî bi van sunnetê tenê nafilê tenê dê ferzê wî pê temam bin. Yani eger kêmasiyek, xwesîriyek, neqsek hebite di van ferzê tenê de ev sunnetê tenê dê kamil kin. Thumma yekunu sairu amelihi ala zalik. Ji fedl û keremê Xwedê ne ne bes nivêj tenê. Rojî wesaye, hec wesaye, zikat wesaye. Yani mesela ev rojiyê sunet tu digirî. Duşemb û pêncşemba û nîva heyvê û dehkêt eyda haciyan bêjnê û em bêjnê şeşkê şewalê û û roja mesela taysuayê û aşûrayê û xeyrî van sunnetê tenê nivêjê tenê ev ji qesanî ne taban. Heger rojî têt ferz kamil bin ebed bine em kurdî dibêjinê serbar bû te xêreka meztir bû te çike hesab bike êk roja bi tenê mirov bo xwedî bi rojî bitin heftê payîza an heftê sala ji agirê cehennemê dê dike bitin. Bo tu çi dibêjin heke bû gelek roja û gelek sala û gelek emir te borand. Bicarin vê şiklekî, rojî bi şiklekî, zikat heca zikat ev xêr û sedaqatê tu didî heger neqsek Te zikata xwe de hebitin dê ew sedeqe û xêr dê cihê wê girin. Hecê mesela mirovekî çû hecê piştîngê çû hecê ve çûye dusê umreka ew heca ferz heker neqsek tê de hebitin heca sunet umra sunet dê cihê umrê û hecê girin. Û ya baş e ya xala duyê ev xala yekê taban xala duyê ya baş e ev sunete hindî mirov bişêtil mal bikitin. Heta ew ê ehlê mizgeftê jî muhawele bikin sunetê xwe heke tu bişê li mal bikî xêra wan meztir e. Heta hinde alim dibêjin ew suneta li mal bête kirinê bi du sunet heye eke li mizgeftê bête kirinê. Yani bi eksî ye nivêja ferz e'malê ferz ew ê ew ê kom em bêjinê cemaet hemî cemaet û mizgeftê bi xêrtir e. Mesela terawîh heke bêne kirinê li mizgeftê bi xêrtir e tu bi tenê li mal bikî. Nivêjê ferz bi xêrtir e li mizgeftê ku li mal bikî. Xwendina Quranê meselen tu bi yenik seydayekî li mizgeftê bixwînî bi xêrtir e tu bi tenê li mal bixwînî û hakeza li mal jî bixwîne. Cabir radiyallahu anhu hedîseka sehîh de ku İmamê Buxarî Muslim rîwayet kiriye dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem îza qada ahadukum salate fî mescidihi eger yek ji we nivêja xwe li mizgeftê kir فلیجعل لبیته نصیبا من صلاته bila hindek ji wan nivêjit xwe sunet bibe te mala xwe hindek ji hezê xwe nesîbê xwe van nivêjit tenê bibe malê jik. Fe innallahe cailun fî beytihi min salatihi nura. Allah Teala muqabilî van nivêjit sunnetê tu li mal dikî dê ronahiyê di nav mala te û di nav eyalê te û di nav milk û emlakê te de peyda kitin. Çikî mal rastî ji geleka baş e mirov nivêjê sunet li mal bikitin ji ber biçîka, ji ber rehmê, ji ber ronahiya Xwedê Teala, ji ber xêr û bereketê, ji ber cem'bûn û kombûna melekete di nav malê mirovî de, ji ber dîrkeftin û revîna şeytana û tesîr nekirina sihrê di nav malê de ev geleka zerûrî ye ku mirov bikitin. Heta meselen biçikê mirovî ew ê biçik emrî sê salî, çar salî, pênc salî û pitir kêmtir Dê çav li dey babet xwe kitin wextê nivêjit xwe yê sunet li mal dikin. Taybetî zelam. Ed hedîseka dîtir de hatiye, ev hedîsa berîngê ku ya sehîh e, hedîsa dîtir Îmamê Buxarî Muslîm rêwayet kiriye ji Zeydê kurê Sabitî radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem me gotiye aleykum bis salati fî buyutikum we emanet hîn hindek ji nivêjit xwe bibine mala xwe yê sunnet ne yê fersa yê sunnet. Fe inne xeyre salatil mer'i fî beytihi illa es-salatel mektûbeh Xêrtirîn nivêj an nivêjê tu yê ebdî çi jin bit an zelam bitin xêra wan di gelek meztir bitin eger li mala xwe kir bikitin ma eda nivêjê ferz têne bin çikî nivêjê ferz me gotî heke li mal bikitin xêra wan meztir e. Kurtî ev e xêra nivêjê tetewe Ya duyê kanê îstîhbaba wan an ya baş îstîhbabu kewnîha fîl beyt ku mirov li mal bikitin. Heke xwedê hez kitin dê em meqte'ê bêtin yê vîdeoyê em dê çêkin ser salatu tetewu'î ku qisman mutlaqetun ve muqeyyedetun. İnşallah dê beheskîn. Wesselamu aleykum.